Efrîniyên ku ji ber êrîşa Tirkî ji warê xwe hatine koçberkirin, li penageha Şehba bi xeteriya mayîn û bermahiyên şer re rû bi rû ne, ku li vê devera kavilkirî her demekê derbiderekî Efrînî dibe qurbanî ji ber van çekên kujer. Zarokê Efrînî Xelîl Elî yek ji wan qurbaniyan e ku di peqîna mayînekê de lingê xwe hinda kiriye. Em ji Efrîn hatin bi derê. Ez diçûm mektebê xwe cem hevalnê xwe. Ê piştî wê ez çûm navê Êzinga. Çixwan cara tune hebî tişt tune hebîn. Ez çûm Êzing cem Meteem Ferdos. Qumile bi lingê min dipeqî. Lingê min qut bî. Jekî lingê min one bî ez nekeme mektebê. Lingek sînaek ez dixwazim me kevolê xwe bimeşim xwe re bilîzim. Di vê mijarê de û bi armanca hişyarkirina zarokan ji xeteriya mayînan, Desteya Karûbarên Civakî û bi alîkariya Yekîtiya Rewşenbîrên Efrînê rêza çalakiyan li kamp û gundên Penageha Şehba li dar dixîne. Yek ji van çalakiyan li kampa Berxwedan bû, tê de zarok bi şêweyê lîsk û şanoyê di derbarê xeteriya mayînan de hatin agahdarkirin. Vê sahetna û vê çolna ê di mentiqet Şehba de bi taybet şer tê de derbas bûye û elgam tê de hene. Ji ber wê zirarê wan li ser wan pir bê. Bi cû zarok nizanibe hewa lixme jî bi wê lixmê were lîskandin û wekî dibe bi cû seqet bibe ew parçakî ji canî xwe jî bide. Fe me xwest em terkîz bikin li ser zarok ekê çû xwe biparêzê û eger rastî wê tiştina hat, Ekê çû poristinê xwe bike û ekê xeberê bikê dê. Li kêlek wê jî me xwest yanî heta em bi alemê jî em wekî bê terîf bikin li mentiqok li vir muhedded e, mentiqok xeterî tê de heye. Gerek çavid wê munazamino jî li wê mentiqê bê. Astengiyên li pêş zarokên Efrînî yên ku ji cihwarê xwe dûr ketine gelek in ku ne tenê metirsiya mayîn û bermahiyên şer zaroktiya wan dike armanc. Çimkî ev zarok di nava zor û zehmetiyên jiyana derbiderbûnê de mane bê ku alîkariya pêwîst ji wan re were pêşkêşkirin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.